Birêz Mihemedê Mûsê bi xêr hatine bultena me. Dema we xweş be. Dixwazim wê bipirsim doh di wê civînê de bêtirî xwe çi hat gotûbêjkirin, çi hat nîqaşkirin û we wekî partiyên Kurd do li ser çi li hev kir, li ser kîjan xalan li hev kir? Spas ji we re. Ji xwe yanî beriya her axaftinê Komkujiya îro li gundewarê Kobanê çêbû em şermezar dikin û em sersaxiyê ji malbatê wan şehîdan re dixwazin, ji miletê xwe re dixwazin. Tiştê ku do çêbû du civat çêbûn. Yek jê Komîta Amadekar ji bo Kongrekî Netewî di Rojavayê Kurdistan de ge em wek Kurd bi hemû aliyê xwe karibin bigihên yek helwestê ji bo em amadekariya xwe bikin ka bi çi rengî em ê nêzîkî vê rewşa nuh piştî desthilata nû di Şamê de wê xwestekê me çi bin, nerînê me çi bin, ew riyê çareseriyê wê bi çi rengî bin, astengî çi li pêşiya me hene, em ê çilo karibin çareser bikin, tecawuz bikin. Hûn tev dizanin û em gelekî wek divê hajê hene ev tiştêk çê dibe serê çend sala ji diyaloka du aliya û piştî wê derbas bû ev rewşa nû çê bû û wek divê hilweşandina desthilata Şamê û piştî hatina wek divê şere û desthilata nû ka em wek Kurd di hundirê vî welatî de em ê çilo liv û tevgera xwe bikin lê mixabin Yanî li cem me hîn hinek hebûn bûyî mejî û aqliya berê nêzîkî van mesela dibûn û ev rewşa nuh û guhertinê mezin di ber çavan re derbas nedikirin. Di hundirê yanî dixwestin hinek şert û merc deynin û yanî sebebê gi ew kongirê gi me tev de danîbû ber çavê xwe û her yekî wek dibê dixwest Gavekê bavê ji ticehê karibe helwesta kurdî wek min got bikî yek astengî li pêşiyê çêdibûn. Di civata do de yanî xalêk hatin giftûgokirin yek jê rewşa Sûrî tevayî û ev nêzîkayê demê taliyê çêbûn û em wek kurd çilo nêzîkî vê meselê dibin û çi ji me tê xwestin û çi pêwîst e. A du da danîna Kongreyê Netewî hûn tev dizanin yanî zêdeyî du meh belkî ev meha siyayê meh riyê xwe kirin û hinek civatê biçûktir jî hatin kirin li vir li Derehanê lê me dixwest bi tevayî kongrek bê danîn û ew kongrê hanê em di hundirê wê de nîşan bidin û helwesta me wek Kurd, nerînê me, baweriyê me hem ji bo çareseriya wek dibê rewşa Sûrî û pirsgirêkê wê bi tevayî û hem ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd û maf û dozê hemû pêkhatê di hundirê vî welatî de. Lê mixabin rewşa hebû li pêşiya me wedak hebû yanî dibû sebebê astengkirin li pêşiya danîna wî kongrê dihat danîn. Yanî aliyê ENKS tehdîden yanî eşkere helwesta xwe ragiyandin û elan kirin gotin ê me Em hazir nabin vî kongirî û ê me yanî bî mane me kongirê xwe çêkirî 2022 û helwesta me xuya ye û hûn zanin jî yanî ev ê ku di vê meselê diçûn dihatin û rîayet dikin û bi serpiriştiya berêz Meslûm Ebdê û hêzê navnetewî koalîsyona dewlî di nav me de çûn û hatin û carek û du du sê yanî ji me hat xwestin nû Reşnivîsek em hazir bikin wek partiyê PNK'ê û ew jî hazir bikin ji aliyê xwe de wek partiyê ENKS'ê ew ê karibin yekê yekê ji naveroka her du wek dibê reşnivîsa derxin. Û fe'len bo ew hat nîqaşkirin. Yanî ewan bi bi karê xwe rabûn û reşnivîsek wek dibê hevbeş ji her du aliya hatibû derxistin ji her du belgenama û me nîqaş kir û me iqrar kir ji aliyê xwe de. Me got ê be em qebûl dikin vê reşnivîsa han wek muqterehekî em ê erd bikin li ser Kongreyê Netewî û em ê di hundirê wê de guftûgo nîqaş bikin û ela û esa wek divê xelkê me bigihên yek biryarê û yek helwestê. Ji aliyê ENKS'ê de ew astengiyê ku dihatin danîn. Ino ême em bi hesaba rûnanên em partiyê PRKê dan û stendinê war nakin, em PYD tenê berêz Mezlûm Ebdê tenê em ê bibînin. Me ew jî çareser kir. Me got em bera ne bi sebebê Ge xelk bibêjin wella ji bo meselakê karîbû divê nehêlin wek divê ev kongrê hanê bê danîn û cîbicî bibe. Me ew jî çareser kir me got ji heqê her partiyê yê PYD be wela xeyrî PYDê be dan û stendinê xwe yê dualî sewa bi ENKSê re bi xeyrî ENKSê re bera bike. Lê yek ji me ji van partiya Yanî wextê texwîl nebe nabe berpirsiyar û nabe yanî bi mana temsîla nûnertiya wek dibê vê mecmûeyê bi tevayî nake. Ema PYD hur e, kari karê xwe bike, kari dan û sendira bike û wextê ENKS û PYD li hevdû rûdinên ji xwe berêz Mezlûm Ebdê Yanî berê me bi cara gotî ne cara ku di du sê temsîla me tev da dike bi kê rûdê wê rûdê. Ema ew lîskê ku dihatin kirin yanî dixwazim wilo bi hinek serahet û zelalî bêjim. Belê em jî wê dixwazin. Belê. Eger em cihê dixwestin li gor qenaeta me yanî bêjin ême em PYD qebûl dikin em hesabê di qebûl nakin. Yanî ev şaşiya herî mezin û hişmendîk gi ev guhertinê mezin û wek dibê berfire û di hundirê Sûrî de û rejîmek hat wek dibê roxandin û rejîmekî bedîl hatiye û îro kar dibin di hundirê vî welatî de yanî kes me nizane berê wê li ku yê di tariyê de yê yanî di vê de em bên ji bo sebebekî mueyen em bêjin wela Kurd dikarîbû li hevdu rûnişta me ev jî tecawuz Ê me we jî got di axaftina xwe de, di rapora xwe de em ana xwe hazir dikin acil em karibin kongirekî deynin, xelkê xwe bi tevayî tê hazir bikin, ehzabê me, rêxistinê me, roşenbîrê me, nivîskarê me, fealiyatê me civakî hemû aliyê kurdî. PNK, ENKS, ehzab û tenzîmat û rêxistinê ji derve her du sîwana em tev de hazir bibin û bi hevrdû re vê belgenameyê vê reşnivîsê em nîqaş bikin û bi talî em nerînekê deynin çilo em karibin qediya xwe wek Sûrî, Sûriya bi çi rengê em dixwazin û em qediya miletê xwe jî di hundirê vî welatî bi çi rengê em ê çareser bikin û hemû pêkhatên di hundirê vî welatî de rey û nerînê me tîcahê wan de bi tekîd erênî û xwedî maf in û em daim bin. Yanî ew belgenama hanê, ew reşnivîsa hanê me qebûl kir wek muqtereh. û wê erdî ser kongrê me bibe û em hêvînin zemenekê qiyasî û gelekî nêzîk de em karibin wî kongrê hanê deynin û bi encamekî wek divê erênî û îcabî em jê derkevin. Belê. Birêz Mihemedê Mûsê dixwazim wê bipirsim niha hûn xwe amade dikin yan jî we biryar daye? Agahî hene ku berî cejna Newrozê dibe ev kongr were danîn yan jî biryara dema wî were dan yanî kengî were li darxistin. Hûn dikarin vê meseleyê zelal bikin a di dua belê. Ji ber sê meha de me amadekarî kiriye ne ana tenê. Yani heger em ana tiştî bikin em ê ser temam bikin. Me berê bingehê wê heye û me gelek tişt kirine. Lê ez rojê nikarim ji ser bêjim filan rojê gelek cara mesail çê dibin dibi sebebê Wala filan gotî filan rojê û talî bû nebû em naxwazin xwe têxin wî mewqeyê hanê. Lê em ê acil û ela û esa em karibin di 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 rojê Newrozê de yanî kêfa miletê me û şahiya wî bi tu şahî wê tişkî gelekî baş be em karibin vêya bikin û em ê cehdê xwe bikin di vî îtîcayê de. Belê. Pirsa dawiyê ez ê ji we bikim. Niha we di nav axaftinên xwe de hinekê behs kir lê dixwazim ew zelal bibe. Hûn ê di vê kongreyê de tam çi nîqaş bikin? Niha ew pirsgirêk û kelemên berê gelo ew hatin rakirin yan wê di kongreyê de hazir bibin dîsa ew pirsgirêk hûn ê wan jî nîqaş bikin yan hûn ê tenê helwesta kurdî di Sûriyê de nîqaş bikin? Tiştek bê nîqaşkirin di hundirê kongreyê de ev rêşnivîsa ji her du aliya, ji belgenama a ENKS'ê û a partiyê PRK'ê û partiyê ji derve her du sîwana. Ew rêşnivîs yek ji wan derketiye. Yanî tiştê hevbeş, karê hevbeş. Awaya wê erdê ser kongir bibe û em ê nîqaş bikin bi rengekî berfireh. Û mimkin hinek meselê di aliyatê liv û tevgerê û herekê û neşatê û em ê çi bikin û çi ji me tê xwestin bi tekîd wê bi gelekî berfireh bê nîqaşkirin. Belê. Sekreterê Partiya Çep a Kurd li Sûriyê Birêz Mihemedê Mûsê gelekî spas hûn beşdarî bultena me bûn. Bi berfirehî agahî di derbarê pêşketinên ji bo Yekîtiya Neteweyî ya Kurd li Rojavayê Kurdistanê we bi me re bi par vekirin.